Mihemed Îsmaîl berpirsê Rêvebiriyê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye dadgehkirina Salih Cemîl û Ebdurehman Apo û Cunêd Mecîd ji aliyê PYD ve û berdewamiya girtin û revandinê bi tundî şermezar dike û dibêje, Di demê ku çavê miletê me li yekrêziyê ye PYD bi dilreşî rastî me tê. Berdewambûna binçavkirina kewadir û endamên Partî Demokratî Kurdistan Sûriye û Encûmenê Niştîmanî Kurdî tiştekî ne tu yasa de ye ne tu qanûna de ye. Însan xebatkar, siyasetmedar, rewşenbîr rola wa civaka Kurdî de civakê de ji kevn ve heta niha xelkê deverê hemî wan nas dikin ke heta çi radeyê xizmeta vî miletî û xizmeta gelê xwe kirine. Îro girtina wa Ji wan jî Salih Cemîl, hevalê Salih Cemîl, endamê Komîta Navendî ya Partî Demokratî Kurdistan, Ebdurehman Apo, endamê Komîta Navendî ya Partî Demokratî Kurdistan Sûriya li Efrînê, her wisa kewadirê me Deham Ramadan Hisên, Elî Smaîl, Fuad Îbrahîm, Encûmena Niştîmanî Kurdî û bi dehan kewadirê me ku heta niha berdewambûna wa di va tengav, va zirûfê tengav de, va zirûfê ku miletê me tev de çavê wa li yekrêziya Kurdan e, çavê wa li yekhelwêstiya miletê Kurd e, çavê wa li çareserkirina pirsgirêka Kurdî ku rola Kurdî tê de geş bi û xurt bi, heta niha cihê esefê ye û cihê tengaviyê ye. Ev bi şêwazekî tundrew, nejadperestî, di şêwazekî dilreş, dilreq derbarî va kewadirê Kurd Karan encam didin û berdewambûna girtina wa pêtivî ye bi zûtirîn kat van xelk bên berdan gi rehetbûnek bikeve civata kurdî de gi miletê kurd û rewşenbîrê kurd û siyasetmedarê kurd karibin kêşeya xwe bipirsin karibin.